Bîner û temaşevanên Berdan TV ev dema hemû demên we bi xêr û xweşî bê. Îro em ê waneyeke din ya zimanê kurdî pêşkêş bikin. Ew jî li ser dibêjin hevalkar. Hevalkar anku bi îngilîzî dibêjin adverb. Ez ê hinekî bi zimanê dîtir jî bi zimanê erebî dibêjin mef'ûl fîhî an zerf. Bi tirkî jî ji erebî birine ew jî dibêjin zerf. Bi farisî dibêjin qeyd û bi kurdî dibêjin hevalkar. Hevalkar ew in bi erebî dibêjin zerfê zeman û mekan. Anku hevalkarê demê û hevalkarê demê û yê cih. Ewa bi xwe du beş in. Beşên jê hevalkarên demê ne û beşên jê hevalkarê cih in. Em dikarin bêjin yanî ew hevalkar li ser du cûrê wa hene, hevalkarê demê û hevalkarê cih. Lê ew her du hevalkar ew her du hevalkar jî bi di renga têne di risteyê de di risteyê de di hevrokê de têne diyarkirin. Yek jê bi rengekî ne zelal û yek jî bi rengekî zelal an destnîşankirî xuya. Yek jê bi rengekî nexuya weke em bêjin gava, kêlîka, hinek dibêjin dema, wek bêjê ev yê demê ne, ev yê demê ne yê ne diyar e. Yê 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 demê yê diyar yê diyar wek em bêjin îro sal roja înê roja şemiyê heyva tebaxê heyva adarê eva wek bêjê xuya ye diyar e. Her wiha cihê jî hevalkarê cihê yê nexuya ne zelal ew jî em dikarin bêjin li ser du beşa, beşek yê xuya ye û beşek yê nexuya ye. Beşê nexuya wek bêjê ne zelal, wek em bêjin wek em bêjin li pêş, li paş, li pey, li teneşt, li li ser, li bin eva hinê demekî eva cihekî nediyar e. Lê cihê diyar wek em bêjin xwendingeh, wek em bêjin mizgeft, em bêjin em bêjin perleman, em bêjin yanî cihên cihên weke bêjin diyar in. Wek em bêjin yanî navê bajarekî, navê gundekî, navê cihekî, malekî em bêjin mesela mizgefta sor yanî an jê ew cihekî diyar em ew dikin. Me çend wek bêjê riste amade kirina em ê li ser wa bisekinin. Ava hûnê bêjê espar, espar yanî sala par, sala çûyî yê yekê derçû. Sala par ez yê yekê derçû. Espar di vir de çi ye? Ev hevalkarê demê ye. Hevalkarê demê ye. Belê derçûn wek bêjê ew kar e. Ew ê karî ya demê demê karkir derçûnî yanî weke bêjê kotayî anî dawî anî diyar dike. Dergehê xwendingehê li havînê tê daxistin. Dergehê dergehê xwendingehê xwendingeh qutabxaneya an hinek dibêjin medresa dergehê xwendingehê li havînê tê daxistin. Dergehê xwendinê li havînê, havîn li vir de tê daxistin. Dergehê havînê tê daxistin. Havîn jî çi ye? Ew jî hevalkarê demê ye. Hevalkarê demê ye. Nisrînê li bin darekî nivistî bû. Li bin li bin darekî nivistî bû. Li bin ev çi ye? Heval hevalkarê hevalkarê ciha hevalkarê ciha nivistî bû kar aca karê nivistî ev ev hevalkarê demê dibe temamkerê temamkerê karê nivistî ewî jî dibe temamkerê karê a kevokê li ser tayekî darê li ser şaxekî darê hêlîna xwe çêkir li ser eva li ser jî ew jî hevalkarê demê ye. Em werin destûrê wek destûr destpêka wê destûr hevalkar peyveka peyveka demê rûdana kar yan cihê rûdana kar di risteyê de diyar dike. Eva hevalkar peyveka demê rûdanê yan cihê rûdanê Rûdana kar, rûdana kar di risteyê de, di hevokê de diyar dike. Em ê werin li ser eva hinek weke destpêk yanî me şirove kir. Weke hevalkar destpêk yanî me got du beş in, beşek yê hevalkarê demê ne û beşek jê hevalkarê cih in. Dem û cih. Bi erebî dibêjin zeman û mekan. Ez nizanim bi zimanê tir çi dibêjin. Em ê werin li ser vê vê ristê. Duhî berf barî an hinek dibêjin befr an befr. Em hin dibêjin befr hin dibêjin befr. Duhî berf barî. Baş e. Duhî çi ye dixeta? Duhî hevalkarê hevalkarê demê ye. Hevalkarê demê ye yê xuyayê ya rê. Û ew jî dibe temamkerê çi karê barî. Çi barî? Berf barî. Duhî berf barî. Ewa. Baş e, me got eva duhî berf barî. Befr barî di vê de sînorekî sînorekî demî ye. Ji ber wê jî duhî eva sînorekî bo vê karê berf barînê dideyî. Lewra dibêjinê vê Em ê werin ya dîtir. Rista dîtir, hevoka dîtir. Raman bi lez çû. Raman bi lez çû. Bi lez çi ye? Bi lez hevalkarê demê ye. Hevalkarê demê ye. Lê çawa lê karê çûnê çawa destnîşan dike? Karê çûnê destnîşan dike. Bi lez çû. Ev dibêjin ev yê çawa ye? Ev hevalkarê demê yê çawayî ye. Hevalkarê demê yê çawayî ye. A ku ji dûr de karê çûnê destnîşan dike, tixûbekî jê re deyîne, diyar dike, bi lez çû. Bi lez hevalkarê demê yê çawayî ye. Azad kewek di hêlînê de girt. Azad kewek di hêlînê de girt. A. An di nav hêlînê de girt. Di di nav hêlînê de li vir de ev çi ye hevalkarê hevalkarê demê. Hevalkarê demê ye lê her wiha her wiha hevalkarê demê ye. Hevalkarek çawa, hevalkarê demê yê çawanî yanî çawa girt, çawa girt di nav hêlînê de, di nav hêlînê de girt. Di nav hêlînê de girt. Berf an befr, berf li Kurdistanê gelekî dibarin, dibarîn. Baş e, ev vê derê peyva gelek. Ev peyva gelek li vê derê de temamkarê çi ye? Ev vê derê de ew temamkarê çend ye, çend. Yanî çend wek bijî piçek barî an gelek barî an hindek barî yanî eva hinî dibêjin hevalkarê çend ya, çend yanî wek erebî dibêjin el kemiya. Ez nizanim bi zimanê pir çi dibêjin yanî çend di vir de çend barî. Di vê girê de em ê hevalkar pênasa bikin. Hevalkar weke rengekî giştî pinasa wê me di vir de me vê ristê de me sê corî sê cora me dest nîşan bikin. Me dest me sê cora bi dest nîşan kirin. Bilez çû eva hevalkarê demê yê çawayî ya. Di nav hêyînê de girt eva yê ew jî hevalnavê çawayî ye an çawa. Gelek an piçek an hindek an tozek berf barî yanî ewa yê çend ye. Bi vî awayî em dikarin destûra hevalkar an pênasa wê bidin diyarkirin, hevalkar peyveke rûyê rûdana karî, karê risteyî, peyveke rûyekî rûdana karê risteyî ye derbarî demê wê, demê wê rûdanê yan cihê wê rûdanê yan çawaya wê yan çendiya wê, çendiya wê derdixe, didê xuyakirin. Ji vî layî ve sînorekî sînorekî bo timankerê wateya wê didî. Bi vê rengê wa sînorekî tixûbekî ji bo wateya wê didî. Baş e? Demê rûdanê yan cihê rûdanê yan çawa yan çend. Çawa weke bilez. Çendê wek gelek an me daxuyakirin wekî piçek. Em ê werin li ser beşekî dîtir ez nizanim ha em ê werin li ser corê corên hevalkar. Sê corê hevalkar di zimanê kurdî de hene. Sê corê ziman hevalkar an jî adverb di kurdî de hene. Hevalkarê demî, hevalkarê cihî, hevalkarê çawayî. Hevalkarê demî, hevalkarê demî wek me got yê diyar hene yê ne diyar hene. Wekî duhî, saleke din, îro, îsal, roja înê, roja şemiyê, duhî ezmûnên me bi dawî hatin. Duhî ezmûnên me bi dawî bi dawî hatin. Bi dawî hatin. Pênasa hevalkarê demî ji aliyê ve dixwînê yan nexwînê, hevalkarê demî peyveke yan çend peyv in. Carekî carek we heye du peyv in. Weke di nav peyvînê de carna bêhtir heval heval hevalkar bêhtir ji bêhtir ji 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 peyvekî an peyveke lêkdayî weke par pêra betir pêra Wile yanî. Duhî pê betir pê bi kurdî hûn dizanin yanî hevalkar demê peyveke yan çend peyvin peyveke yan çend peyvin demê mudana karî derdixe û dibe temamkerê dibe temamkerê wî karî. Baş e eva destûra destûra hevalkarê demê. Hevalkarê demê peyveke yan çend peyvin demê rûdana karê karî derdixe û dibe temamkerê wî karî. Ev cûrên hevalkar hevalkarê demê me şirove kirin. Yani gava xuya bike. Me got cûrên hevalkar, cûrên hevalkar, kar me da xuyakirin yê demî bi xwe sêne em ê werin yê cihê. Baş e yê cihê. Yani yê cihê. Em ê hinek nemûne li ser hevalkarê cihî em ê jê eve pirtoka heştê amadeyiya em ê ji pirtokê bînin. Baş e em ê ji pirtokê bînin. Çend nemûne em ê jê bînin. Kawa Li bin li bin darê dixwîne. Baş e. Azad li tanişt an li kêlek min rûniştî bû. Azad li tanişt min an li kêlek min rûniştî bû. Melevan di nav avê de bû. Melevan di nav avê de bû. Ez ji dûr ez ji dûr hatibûm. Ez ji dûr hatim. Em ê werin li ser van risteyan. Em ê werin li ser van risteyan. Awa li bin. Li bin darê nivîsî bû. Baş e. Melevan, melevan ew kesê melevaniyê dike di nav avê de bû. Di nav avê de bû. Ez ji dûr hatim. Baş e. Dûr cih e. Wene ji derek dûr, ji derek nêzîk, nêzîk û dûr ev e cih e. Li bin cih e. Lê cihekî ne diyar. Li bin darê. Li temişt min. Azad li temişt min rûniştî bû, li kêleka min rûniştî bû. Ev jê re dibêjin çina ev corên hevalkar ev yê cihê ne. Paşa demî nêcî. Em ê werin ser pênaseya wê ji we re binivîsin. Me got dûr nêzîk ava ew jî hevalkarê cih e. Em ê bêjin hevalkarê cihê, hevalkarê cihî peyveka yan çend peyvin yan çend peyvin cihê rûdana karê rasteyê derdixe. An derbirînê ji karê risteyê. Risteyê da aweka me got riste hebo. Were we we dibê de û dibe temamkarê wî karî. Wî karî yê risteyê. Baş e. Corê hevalkar yê demê me şirove kirin, yê cih jî me şirove kirin, pênasa wê an destûra wê ev ye, hevalkarê cihî peyveke yan çend peyv in, ji çend peyvatê pê tê pêk tê yan ji peyvekî cihê rûdana karî karê risteyî cihê rûdana karê risteyî derdixe û dibe temamkerê wî karî. Baş e. Em ê werin yê sê. Yê sê me goyê çawayî. Baş e, yê çawayî hevalkarê çawayî. Ev yê çawa ye? Em ê çend nemûna li ser vî jî em ê ser hevalkarê çawaniyê bo we bêjin. Em ê ji pirtokê bêjin dênîn wê çîrokek xweş got. Wê çîrokek xweş got. Nazdar bi lez çû malê. Firavînê bi germî bixwe. Befir gelek li Kurdistanê dibarê. Cotyarî berhemê an fêqtiyê xwe pirtokê de hatiye dibêje fêqtiyê xwe bi erzanî firot. Wê çîrokek xweş got. Ev hevalkarê çiya çawaniyê çawa got xweş got. Nazdar bi lez çû malê. Firavînî bi germî bixwe. An xwarinê bi germî bixwe. Cotyarî berhemê xwe bi erzanî an fêkiyê xwe bi erzanî firot. Baş e, ev bi erzanî me got rast e ya çawa nîne lê çi ye bi çendê firot ev çendê. Ev hevalkarî çendê yanî bi erzanî firot an biha firot ev jî ya çendê ye. A. Firavînê bi germî. Germî çi ye? Hevalkarê demê ye. Hevalkarê demê ye. Lê çi ye çawaniyê girî? Çawa bû? Germî bû. Bi lez. Bi xwe xweş. Çîrokek xweş got. Em dikarin. Em ê pênasa vê jî bidin xuyakirin ya çawaniyê. Me got çawanî dibê çendî jî yani me got çendî an çawanî an çendî. Çendî yani çendî. Gelekî hindik erzan, biha, gelek piçek ev jî dikevin di nav rêza çawayiyê de. Hevalkarê çawayiyê. Em ê niha destûra vê jî deynin, binivîsin. Hevalkarê çawaniyê, hevalkarê çawayî. Hevalkarê çawayî peyveka yan çend peyvin yan çend peyvin çawayiya rûdana karê risteyê derdixe û dibe temam kerê wî kerî. Baş e. Me bi vî rengî waneya xwe ya hevalkar an adverb bi îngilîzî, bi erebî û tirkî û bijin zarf me bi dawî anî. Bi xwe hevalkar, hevalkar, hevalkarên demin û cih in. Lê ji wan hina rengek heye bijê yê çawanî an çend yanî çawa çend ew jî li ser her du li ser her duwa belav dibin li ser yê demê û li ser yê cihê. Û me got yanî weke merc nîne ku ew hevalkar peyvek be û heye du peyv bin û heye sê peyv bin. Yanî bêhtir ji peyvekî. Peyv û daçkek bê peyv yanî dibe ku peyveka lêkdayî jî bê yan yeka dareştî bê. Baş e, bi vê yekê em gihan dawiya dersa xwe, waneya xwe ya hevalkar. Heta hefteyeke dîtin, waneyeke dîtir em hev bibînin, her bimînin xêr û xweşiyê de. Seva û xêr be.